Hevaltî yanî dilsoziyek me bi hev re heye em karin wê bikin. Rastî wate ku karê afirînerî pir zehmet e. Ne nemaze rewşekê wek Rojava rewşek awarte de dijî, rewşê şer de. Yanî hemû zanin rewşê afirînerî û rewşê hunerê gerek mirov di hundirê xwe de aram bî. Yanî me pir zor û zehmetî dema em ji malê xwe derdiketin, em balafir meselen dihatin, em ji ber drona çawa xwe veşêrin, em çawa biçin yanî ew strêz û ew krîzê di hundirê me de yanî li kêlek em me hevalê xwe didîtin bi hev re. Rastî ew reh digiya me em karîbin tiştekî bikin ji ber çima civaka me bi rastî hêjayî yanî nirxê me û exlaqê me û çanda me hêjayî em hunerekê bi qasî ew lehengî û bi qasî ew mêrxasî û bi qasî yanî ew paşmaya me yî mayî ku ku em dibên îro em parêzvanê wê paşmaya han in parêzvanê çanda xwe hunera xwe in civaka me hêjayî em tiştekî cuda ji ber wê jî em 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 yanî hemû zehmetiyê xwe Em xwe didin em em rihê xwe didin pêş. Fedekariyeke mezin dikin bi rastî. Kurd in hemû ji xeynî Berazîlî. Ê din Kurd in. Kurd in hevalên men yê Ereb jî nav helbet nav me ne ji xwe nat konserê de yanî stranek Erebî jî yanî men de hevalê me ji reqa hevalên me ji reqa nav me de hene ana ji xwe hevalên cuda jî yanî ji pêkhateyên cuda jî yanî nav me de dibin ten yanî Yani mijara hunergeha welat mijara nasnameyê, nasnameya Mezopotamyayê, nasnameya gel û pêkhateyên di nav hev dijîn. Çima ji ber Kurd yanî bi sedê salan li rastî qirkirin û em bêjin çewisandin û zilimkariya her tiştî hatiye. Îro ro yanî em bêjin herî kêm li Başûrê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê statuyek Kurda heye. Em naxwazin wek Kurd got Kurdekî me êş û zehmetî kişandî ew pêkhateyên di nav me wê zehmetiya han bikişînin. Yanî ji ber çima ew jî tê kesên hevalên me ne Ereb ji me re digotin digot ya hûn Kurd hûn ne normal in. Yanî çaxa kesek li dijî qirkirinê bê, li dijî zilimkariyê bê, çaxa bibe desthilat yanî wî tiştî vegerîn me got na çand û exlaqa me wê vê yekê nake. Cem te roj da. Klîbek bara çiqas dirêj dike? Mesela ev klîba vê dawî we derxistî çiqas bara dirêj kir? Heta ku we derxist nîşan da heta ku dansa wê hazir bû, kostûm, cil û berg kostûm. Mesela klîbek çiqas dirêj dike heta ku hûn amade dikin, derdixin û pêşkêş dikin? Tu dizanî eger tam giştî ne tu dixwazî ji ber ku ji muzîkî lazim e muzîkî çê bikin ne. Ev parçekê ne karê min ez ne zanî lê mînak ji bo dans lazim e du meh sê meh ji bo amadeye bikê lê tu dikarî bijî. Yanî her projeyekê ji xwe ji hev cuda ye. Ana wek Derwêşê Ebdî yanî dor şeş meha mer dewam kir. Yanî ne tenê kişandin şeş meh amadekarî bûn yanî. Ji ber meselê cil û berga hebû tê vegerê lêkolîn bike şêweyê stranê ji xwe me me şêweyê devoka Efrînê ya Bavê Selah Rehmetî. Me bir mijara dîzankirina cil û berg û dans dansê di hundirê wê de û him şanogerî jî hebûn yanî kesên menî ekter di hundirê wê de hebû yanî sînarya wê çawa bê danî muzîka wê amûrjen giş û li gel projeya çawa amadekirina derhinertê jî ew jî kir yanî lê kêşan giş di hundirê dor 10 roja kêşana wê bû. Ji xwe kêşana wê li bajarê Reqa hat kêşandin. Ji ber çima yek jê mijarên ewlekarî yên bê hejmara pir me nikarîbû. Ji ber Çiqas kes di di destana Dewrêşê Ebdî de hazir bûn? Zêdî 100 kesî bûn. Zêdî 100 kes ji xwe re hesab bikin. Klîbek bêhtirî 100 kes tê de amade bûne yanî. Rast e. Zehmetî wê çi ne kek Xoşman? Ana zehmetî wek me ana ev tu kesekî kom bike te demekê de mesela te dî êrîşên Tirka dron wan hev tu zehmet yanî tu tu bike ji ber wê me pir reqayê. Me reqa ew yek jê a din mesela hesp ew hejmara hespa jî li cem me tune bû. Ya divê em ji reqa deqakê ew ê ku li hespan siwar bûne. Hevalên we ne endamê hunergeha welat in ya jî ew ew dobleks in? Doble ew saziyek taybet. Dobleks in. Min filmê we min wilas kir. Dobleks in. Dobleks in weke zimanê te weke weke wek Portugîz ne? Portugîzî diaxivin. Rojda hinek kes mesel min bihîstine dibêjin ev dans ev cil û berg Hinek caran ne kurdî ne. Belkî we ev rexne jî bihîstine ne? Tim tim. Yani Ji ber ku mix tu tu çi dibêjî meselen tu pê dihesî ku te motîfên hinek miletên din xistine nava dans û cil û bergan? Ez bêjim dans. Dans e bi rast e ji ber ku tu dizanî ji bo kem kes dêje ev kem modernî ye. Ne dansekê modern e, lê ne li ser modern ji ber ku tevgera dema dansê min çi dikî tevgera ji ku çend orîjînal ji cuda welat. Tamam mînak. Armenya. Okay. Klîpê Dewrêşa Dulê. Aha. Densê ji Armenya. Aha motîfên dansê Ermenî di klîba Erê, ez pir ez pir temaşe kir, min lêkolîn kir. Erê, ji ber ku ez nekarim ne a kîjan tevgera. A tevgera hat serê min û min got no ev ê tune. Em lêkolîn dike ji ber ku min dît dema mamostê gotina kîjan rengê xwest. Min got wa tamam em bi hev re fekirî a tamam ev ê rengê densê Ermenya. Ev ê rengê jî dens densê mînak China China. Erê lê ez lêkolîn dikim ji ber ku ez dixwazim tevgera kevin ne tevgera modern. Erê ji ber vê ji ber ku ez nexwazim ez dixwazim tevgera kî dîroka heye. Ne dîroka rengê kevin heye. Kesên dans dikin zîrek in. Dansên dans kesên dans dikin zîrek in keç û kurên me. Zîrek çi? Jêhatî ne. A eger Kreatîf in. A a bi hev re min. Erê niha ev klîpê keçika pir pêşketin. Ji ber ku ev ê Diyar e. Berê berê keçika nehat dersa dansê. Ez mamoste. A niha niha ma dersî hene û dersê Erê ez perwerde dansê. Dibistan heye. A binêrin. Binê hunergeha welat ne tenê klîban çêdike. Na na. Dibistaneke dansan heye. Keç tên. Du berê koreografî berê koreografî dest pê bike. Bi hev re min du me Dersa her rojê çar, şeş saet. Piştre temam fêr bûm ba ne tenê niha ne ji ber ku keçika dest pê kir kar bi hev re min belkî du sê sal berê. Erê. Baş e kek Hoşman. Tiştekî din, ev kesên ku di hunergeha welat de kar dikin, endam in, karekî din jî dikin yan tenê karê hunerî dikin? Karê muzîk û dans. Tenê endamê hunergehê ne. Tenê karê wan hunergehê ye. Karê wan hunerê ye. Ji dervî wê tiştî din nake. Ew baş e wê demê. Ji xwe ev yani profesyonel profesyonel vî karî dike. Yani ew karê wan yani. Aha. Yani karê wan dindirê wek te got jî perwerde jî her tim heye. Yani her tim ew xwe perwerde dikin û em kesna din jî perwerde dikin her tim yani ew ew berdewamiya han gerek hebî yani di hundirê Gelekî ew ew gelekî baş e tiştekî din. Kî helbestan dinivîsîne ji we re? Kî muzîkê çêdike? Ez tenê du kesan nas dikim. Şêro Hindê û Mehmûd Berazî. Ji xeynî wan jî kesên ku bi we re dibin arîkar di derhênerî, di aranje û di komponîst weke komponîst bi we re Ji xwe yanî hevalên me din jî hene lê sereke yanî wek muzîk Mehmûd Berazî, wek helbest û derhênertî jî Şêro Hindî ye. Lê mijar çi ro ye yanî? Çaxa Mehmûd muzîkekê çêdike tê nerîna me gişa dibe. Kesê amûrjen û kesê aronjê jî dikin û ê kesên din jî yanî kesên me ê xebatên ne aronjeyê jî û muzîkê jî dikin nerîna her kesî dibin. Her wisa şêro jî yanî em giş di nav hev de nerînê hev dibin yanî. Ev berhema berhemeke kolektîf e. 100% kolektîf e. Yek nerîna xwe li ser Wê berhemê ferd nake. Na, na. Bi hev re kom dibin, dicivin, nerînên hev distînin û dibêjin okey em vê bikin vîdeoklîp. Rast e. Ez nekarim tenê kar bikim. Ez nekarim. Ez tenê koreografî çê bikim. Lazim e hemî temaşe bêje roj da ev koreografî, ev tevgera baş, ev ne baş, ev ne kur, ne ji bo kurd ne baş e. Ha tamam ne pirsgirek ez biguher. Her dem ev heye. Ew jî ew jî girîng e. Erê pir girîng e. Kolektif her dem. Ji bo xwe ne xweş e. Ez ne bawer nekir kar huner ne kolektif tune ez bawer nekir. Gerek gerek kolektif. Erê. Gerek kolektif be. Baş e tiştekî din. Hûn nerîna kesên derve jî distînin meselen mesela xelk çawa pêşwaziya berhemên we dike? Bi rastî gelekî bi coş dikin lê rexne hey hey. Ana ji xwe te te mijarê gelekî xweş got. Yanî em çaxa em hunerê diafirînin li kêlek wê em dixwazin rexne jî bê avakirin. Hûn qebûl dikin rexneyê? Yanî afirandina hunerê bêyî afirandina rexneyê nabe huner. Û ew hunera han jî pêş nakeve yanî. Yanî ne tenê ji bo wan em çaxan berhemekê bi dawî dikin û wê berhema xwe deytînin em lê temaşe dikin destpêkê. Em rexneyê xwe destpêkê em bi çavê rexneyê lê dinerin û ji derve jî çi rexne tê em bi dilekî gelkî fireh wê rexneyan dikin. Baş e binê ez ê tiştekî din bipirsim. Ev navbera min û Xoşman de ye belkî ev îşê te pê tune be. Binêr. Ji ber ku Xoşnav Xoşman helbestvan e ji temaşevanê hêja, şeran jî dinivîsîne. Gelek şeirên we gotinên wê zehmet in. Bi taybetî ê klasîk. Tê nagê. Yanî ev jî bi rastî meselen yek gelek kes min dîtine dibêje em dixwazin wan stranan bêjin lê ji ber ku gotinên wê gelekî zehmet in em nikarin ji ber bikin. Yanî zehmet in gotinên wê giran in. Ji ber çima rihê dengbêjê ew yek jê yanî wek şêwe uslûb yanî rihê dengbêjê yek jê û a din yanî di hin cîna de em bêjin devoka me nî koçerî. Ji devoka koçera jî pir yanî heta li cem me jî te belkî xelkê me jî qamiş wan jî gelek hene tê nagihîjin. Yanî ew ew jî heye ew mijara han jî heye bi rastî. Ji ber yanî ji gelek devoka yanî wê wê gotina han li gorî wek dibêjî di hundirê wê helbesta han de bi kar tîne. Baş e. Koma Hunergeha Welat ez ne şaş bim 2014 Yekê ma hefta 2014 14 hatiye avakirin 11 sal in. Wa. Yanî di 11 salan de we navekî gelekî mezin çêkir bi rastî ne hindik e ne? Tiştekî mezin e. We qet texmîn dikir ku di 11 salan de Hunergeha Welat wê ewqas meşhûr bibe? Yanî hebû wê ya. Ji xwe yanî kar destpêkê ji bo wê bû yanî lê bi rastî ino em karîbin bi yanî wek te got yanî di van 11 sala de û di rewşekê wisa de na me digot belkî demekê dirêjtir bi mer bixwin lê wek me got yanî bi rastî kesê hatin hunergehê û kesê kar kirin ji destpêka wê de em bêjin ji yek ji damezrînerê me nî ku ku li ser destê êrîşeke DAIŞ'ê şehîd ket welat ku me ev nav me navê şehîd welat me çêkir hetanî Endamê herî dawî ku çî bû ew bû yanî pir zîrek bûn, pir xwest dixwestin, pir hezkirê wê bûn. Êdî ji hunergeha welat mamoste derxistin. Ana gelek ji me li peymangeha bilind a hunerê li Dêrikê mamostetiyê, karê mamostetiyê dikin. Zarok hene? Tu zarokan jî fêr dikî zarok? Niha zarok heye lê ne Dersa dansê. Dersa muzîkê heye. Aha. Dersa dansê? Tenê keçika ciwan. Ha. Roja meselen baş e. Ez te tiştekî wisa ew bipirsim. Niha tu di nava Kurdan de dijî. Hevalê te Kurd in. Malên diçî wan Kurd in. Xwarina Kurdî dixwî ne? Her roj. Her roj çi dixwî her roj? Her roj. Dolme, sarme, mast. Goşt naxwe goşt. Goşt na, no, ne. Berkêşî ne vejetaryen. Êrê 25 sal vejetaryen. Ê çawa tu goşt naxwî tu tehemûl dikî di nava Kurdan de? Ne pir berkêşî ne. Maqûl e yanî goşt Kurd goşt nexwin nabe jiyan bê goşt nabe ji bo Kurdan. No dibe. Dibe. Car caran ez birinc, mast. Walla. Bacana sor. Lê ez pir hez dikim. Deqeyekê. Tu zanî xwarina Kurdî çê bikî? Ay, berê min fêr bûm 2022 min fêr bûm lê Kurd hez nekir. Ê niha min sekiniye. Min got tamam ez xwarin çê nekir. Aha Kurd xwarinê çê dikin tu jî dixwî. Ez bû û pîş ez bîşû pîrak ez bîşû. Binê roja tu niha ne qelewî. Ne kelew ne. Dans na. Ne dans ne ne karê. Dans yanî ya dansê gerege gerege rast e. Temam be yanî qelew nebî ha ji ber ku pir xwarinê bi te zêde qelew nebî Kurdistanê. Erê. Kurdistan nan pûr, pîsgirekî nan. Ev ji ber vê yekê car caran hemî kem kelew. Qala nan neke ji ber ku ez xwe Nan? Nan pir dixwim. Ez nan pir dixwim. Ere. Ez nan pir dixwim. Tamam. Kurd çi xwarinê bixwin gerege nan pê re bixwin. Erê her dem. Hûn nan naxwin? No şev, şîv ne, şîv nan ji qedexê. Ne tenê ez li keçika jî dêjim hemî qedexê. Gereke tu keçika jî fêr bikî goşt xwe. Lê goşt baş e. Lê dem ez piçûka mamosteyê bale gotîne. Ne lazim e goşt min tamam. Sekiniye. Hûn ê niha li vir çi pêşkêş bikin Kek Xoşman? Ana ji xwe konser e. Wê konsert niha dest pê bike. Yanî ji xwe yanî em digo ew heft û nîv konsert dest pê dike. Ew stranên me nîn ku ku gelê me hezkirên hunergeha welat li ser YouTubeê sosyal medya dibîne êdî zindî dikarin Milyonan kes temaşe dikin. Tu hazir î? Tîma te amade ye? Tîma te amade ye? Tîma erê hemî li beynd e. Baş e. Çend kes in li vir tîma te? Ji bo densê şeş. Şeş keç? Keç. Şeş kur nînin? Şe keçik e. Şeş keç in? E. Û kurik, lawik, xort? No. Ha, tenê keç in. Tenê keçik e. Se koreografî, se keç, şeş keçik e. Hemî kurd, ez brazîlî, bûbûrî. Yek brazîlî, pênc kurd. Peyamnêrê me Pêşewa di nava xelkê de ye. Pêşewa li gel min e. Pêşewa dengê min dibîsî? Pêşewa. Mamosta dengê tu dede bîstim. Pêşewa dengê min tê te. Kak Dilbexwîn. Tika dengê bira. Min cem to ye mamosta. Min ji bo ez gel wî bax. Pêşewa. Niha cihê min xweş e. Li gel di kesên hêja me pêşewa. Rojda û Xoşman danserîn. Mamostaya dansê Xoşman endamê Hunergeha Welat û helbestvan e. Her du jî Rojavayê Kurdistanê hatine lê lê Rojda ji Berazîlê hatiye Rojavayê Kurdistanê li cem li Silêmaniyê. Li cem te çi heye? Atmosfer çawa ye? Pêşewa. دڵ بخوێن ئێستا ئێمە لە ئەو شوێنەین کە کەمێکی دیکە ئەو دوو میوانەکەی تۆ لێرە لەسەر stage میوان و ئەو کەسانی کە لێرەن جۆش و خرۆشیان زیاتر دەبێت بەهۆی ئەو نمایشی ئەوانەوە کە دەیکەن و ژمارەیەکی زۆر لە میوان لە ناوخۆی هەرێمی کوردستان و شارەکانی کوردستان و هەروەها لە ڕۆژاڤای کوردستانەوە هاتوونەتە ئێرە بۆ بەشداری کردن لەم کۆنفرانسە کە کوربی هونەرگەهای وڵات ئەنجامی دەدا. من بیان مامۆستا بەخێر بێن. هەستان چۆنە کە ئەمڕۆ ئاوا ئێستا بە جۆش و خرۆشە چاوەڕوانی کۆنسێرتێکی ناوازەی کوردین؟ هەستێکی زۆر خۆشە و پێمان باشە کە جامیعەی ئەمریکی ئەم بڵێن ئەم شتانە ئەکات و ئیشەڵا هەمووی کەسێک بە دڵێ بێت و کاتێکی خۆشە بێت. زۆر سپاست دەکەم. تۆ چۆن بووی بڕیارت دا ئەم ئێوارە بێی بۆ ئێرە؟ وەڵا خۆم ستافم لە زانکۆی ئەمریکی لەبەرەوە هەرە بێ بێم شتێکی زۆر زۆر خۆشە بەڕاستی شتێکی زۆر تازەیە خۆتەزانی ئەمە ئەوەڵ جارە دیداری کوردناسی بکەین لە زانکۆی ئەمریکی زۆر شانازی پێکەین ئیشەڵا هەموو ساڵێکیش ئەیکەین. بە هەیەجانەوە چاوەڕوانی ئەو کۆنسێرتە کوردیەن و هونەرمەندانە بێنە سەر stage؟ ئەی تەبعەن ئەی چۆن هەموومان چاوەڕێ ئەکەین. زۆر زۆر سپاست دەکەم. زۆر سپاس. تۆش بەخێر بێیت. هەستان چۆنە کە هاتوون ئەمڕۆ لێرە چاوەڕ ناتوانێت قسە بکەین. مامۆستا بەخێر بێیت. هەستان چۆنە کە هاتوون چاوەڕوانی کۆنسێرتێکی کوردین کە لە ڕۆژاڤای کوردستانەوە ژمارەیەک هونەرمەند هاتوونەتە ئێرە؟ وەڵا سەرەتا بەخێرهاتنیان ئەکەین، من چوار پێنج ساڵە عەوداڵی ئەمانەم، لە چەند ڕێگەوە لە پەیوەندیام لەگەڵیانا، خەونم ئەوە بوو لێرە بتوانین کۆنسێرتێکیان بۆ بکەین، خۆشبەختانە بە یەک کۆنسێرتیشەوە ناوەستێ، ئەمە هەیە و ڕۆشنبیریش کۆنسێرتیان بۆ ئەکەن، مایەی شانازی و خۆشحاڵیمانە، گروپێکی ناوازەی تایبەتی جیاوازن، مێژووی کوردمان لە ڕێگەی مۆزیک و گۆرانیەوە بۆ ئەگێڕنەوە. مامۆستا تۆ عەوداڵیانی چەند ساڵێکە؟ چ گۆ یانی چی بەرهەمێکیان زیاتر حەزەکەی ئمڕۆ لەسەر stage ەوە گوێت لێبێ؟ هەموو بەرهەمەکانیان جوانن هەموو بەرهەمێک ئیسا ئیشاڵا گوێمان لە شەڕڤانۆیش ئەبێ شەڕڤانۆیشمان پێ خۆشە هەموو گۆرانیەکانیان جوان چونکە هەستەکەی سەیری تابلۆیەکی درامیەکەی سەیری فیلمێکەکەی سەی مێژووی کورد ئەبینیتەوە لە گۆرانی و موزیکیانە ئیشەکانی مامۆستا مەحموو بەرازی لە ئاستێکی زۆر بەرزایە هیوای سەرکەوتنیان بۆ خوازین. مامۆستا مژدەیەکت دا بە خەڵک و خولیای هونەری سلێمانی، کۆنسێرتەکەی هۆڵی ڕۆشنبیریان کەی ئەبێت؟ ئەوان من نازانم ئەوە بەڕێوەبەرایەتی ڕۆشنبیری بۆیان ئەکەن، بەڵام من لە ڕاستیا ئەمە هی ئەم گروپە هی ئەوە نییە لە هۆڵی ڕۆشنبیری کۆنسێرتیان بۆ بکەی، دەبێ لە شانۆی ڕۆمانی بۆیان بکەی یا لە تەلاری هونەر، چونکە بەبێ زۆرترین خەڵک، زۆرترین بینەر، بیسەر، عاشقانی مۆسیقا و گۆرانی و ئاوازی ڕەسەن بەشدار بن و گوێگر و بینەری ئەم ئیشە جوانانە بن. زۆر زۆر سپاست دەکەم بە هیوای چێژێکی باشی دەبین و زۆر زۆر سپاست دەکەم. دڵ بخوێن میوانان هەموو چاوەڕوانن کەمێکی دیکە کاژێر 7:30 خولەک واتە شەش خولەک بۆ 10 خولەکی دیکە کۆنسێرتەکە دەست پێ دەکات ژمارێک بەرهەمی هونەری ناوازەی کوردیان ئامادە کردووە کە ئەمڕۆ لەسەر ئەو stage ە جیاوازەی کە ڕازاندویانەتەوە بە شێوازێکی فۆلکلۆری کورد لە ماڵ و شێوەی ئەو ماڵە ڕەسەنە کوردی و کولتووری و کۆنە کوردیانە کوردیانە دەکات کە ڕازاندویانەتەوە بۆیە دەیانەوێت ئەوە باک پشتیان بێ background ەکەیانەوە بێ و نمایشی هونەری خۆیان ئەمڕۆ لە شاری سلێمانی زانکۆی ئەمری بکەن و یەکەم هەر ئەم کۆنسێرتەیان نابێ بەڵکو کۆنسێرتی دیکەشیان دەبێ وەکو مامۆستا ئاماژەی پێکرد لە شاری سلێمانی. پێشەوایە پێشەوا ناڤا خەلکێ دە li vê derê پێشەوا پەیامنێرێ me ewî ji xwe re kêf kirî niha ji xwe re hesab bikin temaşevanên hêja kî li vê derê be kêf kir yanî kî nehatibe vir bawer bikin poşman bûye kî nehatibe vê derê poşman bûye me Keçeke Berazîlî fêrî Kurdî kir. Te kesek fêrî Berazîlî kir Rojda? Kesek fêrî Berazîlî bû? Li vir? Na li Rojava. Rojava fêr nebû. Xelk fêr nebû? No fêr nebû. Çem fêr nebû? Belkî ez perwede bidim. Perwede Berazîlî Portugîzî bidim. Berazîlî zehmet e. Nezanî zehmet e. Ji bo Ji bo ji bo Brezîlyan Lê bêje kem zehmet e wek nêzîkî Spanyolî. Baş e ya Spanyolî Spanyolî okey. Portekîzî û Spanyolî Pir nêzîk e. Kurdî zehmet e Kurdî. Pir. Erê erê zehmet e. Ji bo min pir zehmet bû. Ê te niha pir zehmet e. Ji ber ku peyv pir pir peyv hene zehmet e. Î Deng cuda. Ji bo min zehmet e. Rojda, kamera li cem min e? Baş e. Rojda zor zor spas. Nizanim li benda te ne. Tu gerek biçî ji bo ku piştre nebêjin dilbixwîn Rojda bir û venegere. Ku derê Rojda? Ku Rojda ku da çû? Wan da bû. Wan da bû. Telefonî polîsa bikin Rojda biger. Rojda zor zor spas. Kêfxweş bûm bijî ji te re. Gelekî spas. Zor zor spas. Min kêfxweş bûm min te dîtî. Zor zor spas. Bi Brazîlî bi Portekîzî spas çi ye? Obrigada. Obrigaden. De nada. Obrigaden. Zor zor spas. Xêr biçî. Serçavê min. Xweş bû? Xweş bû. Fêrî gotineke Brazîlî. Kekê Xoşman min hez kir tiştekî din jî bizanibim. Hûn meselen nivîskar, rojnamevan, helbestvan, kesên ku dinivîsînin. Min li vê derê weşanxane dîtin. Kêfa min gelek hat bi rastî. Weşanxana Neqiş hebû, ya Şilêr hebû, ya Sezeke hebû, Saziya Zimanên Kurdî xizmetek mezin dike. Rast. Bawer bike ez çûm wan bibînim vê min dî dinya tarî bûbû min soz dabû wan min gotibû ez ê we bikim mîvanê xwe bi rastî ez li wan geriya min nedît. Yani ez çûm ku milet geleke qerbelix e lê hûn weşanxaneyên li wê derê karmendên weşanxaneyên li Rojavayê Kurdistanê mala we ava be bi rastî destê we sax be ez zanim hûn çiqas zehmetê dikişin. Rast. Yani hûn jî zehmetê dikişin. Zehmet e, pir zehmet e. Yani bi rastî Mesela hûn berhemekê berhemekê dinivîsînin, çawa çap dikin, çawa belav dikin. Yani ji xwe ev weşanxaneyê me bi rastî texsîr nakin yani ji bo wê yani te zehmetiyê meselê çapkirinê berî hebûn, meselê teknîkê hebûn yani ana hin derfet çêbûne yani dibêjim çapkirinên pir bedew jî çêdibin yani a dişînin aliyê Îranê li wir çap dikin yani ji ber çapê wan him mesrefa wê jî kêm û him kualîteya wê jî pir yani pir baş e bi rastî ji bo wê. Belav dibe kek Xoşman yani. Belav Xelk dibe yani. dixwîne, xelk pirtûkan dikire. Yani bi xwedê ne ne di wê asta han de ye bi rastî lê ana çi heye yani ana te mesela xwendin bû bi zimanê kurdî em bêjin ji ref ji refayeke heyanî zanîngehê lê ji ber wê pêwîstî bi bi pirtûkan bêtir heye yani nexasim wek werger yani di warê wergerê te bi rastî gerek gavin ji wilo hin mestir jî bên avêtin yani pirtûkên felsefî bin pirtûkê zanistî bin Ne tenê edebî, ne tenê edebî ji ber Yani ana bêjin peymangehê bilind di sînema û şano û muzîk heyîn ji bo wan pirtûk gerek in. Yani gerek ew mirovana bixwînin. Ji ber çima xwendin giş bi zimanê kurdî yani. Yani ew êdî ê ku bi zimanê kurdî jî dixwîne yani zimanê nê erebî jî ne ne di wê asta ne wek me ku ku dibistanê ereba xwendine zimanê wan xurt e. Yani ji ber wê jî gerek pirtûkên kurdî peyda bibin. Sezekê bi rastî kareke pir mezin dike ji bo zimanê kurdî. Rastî wijdan heye gerek em mirov bêje. Keda wan bi rastî pîroz e yani. İmkanê wan zêde tune ne. Tune ne. Yani bi imkanên kêm, bi derfetên kêm ji xwe re hesab bikin yani karê gelekî mezin dikin. Rast e. Xelat Ehmed tê. Helbestvana Kurd Xelat Ehmed xelat bi xêratî. Spas memnûn gelek memnûn. Tu çawa yî? Êvarê te xêr kak xweş. Tu baş î? Spas gelek memnûn. Helbestvaneke Kurd e, xelka Dêrîkê ye. Belê. Dêrîka Hemko ye. Lê li Dêrîkê namîne. Na wala, mixabin no. Li Swîsere dibînî ne? Ji zû ve belê. Çend sal in li derve yî xelat? Ji not û nehê ve ez li wê derê me wala. Not û neh, gelek e. Binê me çi kiriye ji xwe re hesab bikin temaşevanê nêja. Xelat Ehmed ji nod û nehê ve ji nod û nehan ve. Nod û nehê ve, nod û nehan ve li derve ye, li Ewropa ye. Kek Xoşman ji Rojavayê Kurdistanê ye, bi xwe xelkê Dêrîkê, xelkê Amûdê ye, lê li Qamişlo dimîne. Berî niha rojna me ji Berazîl anîbû vê derê, me got bira hemû kes werin. Xela demekê tu gelek aktîf bûyî, aktîf bûyî ne? Belê dirist e. Tu çalak bûyî. Ez li Almanya bûm, dema ku navê helbestvanên Kurdên jin derbas dibû, Xelat Ehmed nav derbas dibû yekser yanî. Memnûn im. Di demekê bêdeng mayî. Rast e. Ne? Ewropa bû, edî tu nivîsandinê aciz bûyî, tu edî. Na mesela min roj nivîsandinê aciz bû ew her nîne. Ew kesê nivîskar Xwedê dê dê pê re ye. Rast e. Her çend mero dûr bibê jî nave mirê, dimînê. Ema şert û merc hatin guhertin. Wextekî wextê ez ewilî hatim Ewropa ji nû venê qeydê tu zanî ez ji bin destê Hizba Be'z dijiyam li Sûriye. Kurdî qedexe bûye sax bî ne wekû vê gavê ye maşallah hemî serbest in. Te dî çiqas pirtûk hebûn li wê derê bi zimanê Kurdî çi baş bû. Em dizî hînî Kurdî bîn. Wextê ez çûm Ewropa wesa ez wesa hestê min ez azad im ez dikarim bi Kurdî bixwînim. Tu zanî wesa dilekî germ. Ji bo wê ez bi germahî çûm çanda xwe heta ji min hat min xwend û min nivîsand. Û şîn ve merc hate guhertin, teknîk pêş ket, social media çêbî, em bi xwe bi jiyana wê derê mijûl bîn, zarokê xwe xwe hînî ziman bikin, mektebê wa hey jî bimînin, kar bibin, tevlî civata wir bibin. Hema helbest her maye. Wekû tu dibînî va zîro li vê dime piştî 20 sala. Di ew jî di konferansê de jî di forumê de jî Belê. hazir bûyî dawî lê nayê tu dibêjî. Yanî mesela ez dixwazim vê bizanibim ji ber ku Xoşman jî helbestan dinivîsîne hem endamê Hunergeha Welat e. Belê. Yanî dawî li şe'r nayê, dawî li helbestan nayê xelas. Bi rastî ez dixwazim bizanibim. Dawî yanî her her heye. Tu zanî helbest wekû hezkirinê ye. Tu dikarî pey herî, tu nagihî dawiya wê. Heta em dikarin em ê bidin, ez û kak Xoşman, ez hindekî ji te meztir im ez dizanim, ama bi çekî qasî min be vî qasî. Em ê bidin. Em ê teslîmî nifşê pey xwe re bidin. Maşila nifşek derketiye vê gavê serbestiyê de kurdî dixwînin, serbestiyê de pirtûkê kurdî çap dikin, didin dest hev. Me bi dizî, me bin cilê xwe de, me çantê xwe yê mektebê de dizî me dida hevdû. Ew serbest in. Îşilla wê zimanê kurdî gelekî ji me baştir pêş bêxin. Mesela hinek caran ez dibîsim dibêjin nizanim Xoşman ji Rojava tê. Ew Şêro hinde li wê derê ye. Dît Şêro li wir e. Belê. Şêro çû. Ew gelê mijûl e. Mijûl e Şêro li wir e. Şêro derhênerekî baş e bi rastî. Piraniya klîpên Hunergeha Welat Şêro hindê derhênerê wê dike ne gelekî baş dike. Lê xelat ez dixwazim vê bêjim mesela gelek baş e. Te behsa wê yekê kir ez nizanim xoşma jî 100% gihîşte wan rojan ku ziman qedexe bû ne yani em hemû bi dizî û veşartî fêrî xwendin û nivîsandina kurdî bû bi rastî yanî niha serbest e tê bîra min Min pirtûka Cegerxwîn, dîwana Cegerxwîn dixiste nava rojnama El Be'es û Tişrîn û Sewra ji bo ku nebînin ne? Belê dirist e, dirist e. Tê bîra min yanî. Lê niha serbest e. Weke berê hezkirina ji ziman maye eceb e. Gorî min dîtî vê gavê li pêşangeha pirtûka jî hebî li ber konferansê. Ew e tiştekî gelek baş bî. Yanî min bi hezara pirtûk dîtin. Yê ku kultura kurdî dayîn hev, yê ku ji kurdî wergerandîn zimanê dî, yê ji zimanê dî wergerandîn kurdî, yê ku lêkolîn ser çanda kurdî kirîn. Yanî serbestî her her tişt serbestiyê de mezin dibe. Her tişt çand hîn baş bûye. Hinek caran dibêjin ez nizanim Xoşman di wê nerînê de yan na dibêje qedexe be xweştir e. Yanî nizanim eceb e. Tema Zimanê kurdî di dema qedexekirî de yanî hezkirina jê eceben ji niha zêdetir bû. Nizanim yanî bi rastî ji ber ku hemû tiştê min zimanê min e yanî nivîsandin û ev e yanî. Lê ji bo kesê din ez bijim eceb bi vî rengî lê ji bo kesê din ez bijim eceb bi vî rengî bû bi rastî. Nizam belkî cema wek Rojava tecrîbe cuda bû yanî ana mesela te dîtin û bi qedexe bi belkî ew jî yanî hişmendiyek bi rastî hişmendiya dagirkera bin yanî tim Ew heb lê li wek Rojava çima hezkirin hê ji ber me nû zimanê xwe nas kir. Yani ana êdî nû di li dibistana yani ziman bû bû zimanê zanistê bû zimanê akademî ji nû ve em pê hez dikin êdî gerek kar bêtir ji bo vî zimanê han bê kirin. Hewldanê ji bo standirkirina ziman hebe, bi kêşe û pirsgirêkên rêzimanî û rastnivîsîn hebe, peydakirina pirtûka tevgera wergerê yanî ev mijarana giş dihêle hezkirina ziman ji ber wê jî yanî ew kesê di warê ziman de serê sedî belkî zêdirî not bi awayekî xwebexş kar dikin. Yani çima ji ber hezkirina wan vî zimanê heye. Lê mesela piranî berhemên bi kurdî tên belavkirin, xwendin, ez bêjim meraqa xelkê li ser berhemên bi zimanê kurdî yên erebî? Na kurdî ana rastî e. Yani Kurdî bêtir bûyî li cem me. Gelekî baş e. Ser mesela qedexe eger tu destûra min bidî ez wesa bêjim çaxê me de yên te qedexe jî dîtiye û te serbest jî dîtiye. Bes çaxê me de me her qedexe dîtiye heta ez çûyim Ewropayê. Ez dibêjim ew mesela dû çaxê qedexe de wextê me xwe hîn dikir ez zarok bîm yanî ya 12 13 salî bîm di malekî de ji dizî ve bes herfê kurdî cê nîşa me dan. Ew dizanî mewqifê me bî. Rast e. Teheddî. Eno ew dijmine divê zimanê min rakê ji holê ne ez ê zimanê xwe ragirim, ez ê zimanê xwe hîn bibim, ez ê zimanê xwe pêş bixim. Belkî ew bî jî ya cegerdariya berxwedaniyê dama ku em xwe hînî zimanê xwe Tu bikin. ji çawa fêr bûyî nivîsandin û xwendina kurdî? Mesela êm tê bîra min ez çawa fêrî nivîsandina kurdî bûm û ji ku fêr bûm û tê bîra min li Şêx Meqsûd. Ez li vê demê li Şêx Meqsûd bûm. 86 bû, 87 bû, 85 bû me kovarekî derdixist bi navê Torevan. Tê bîra min niha weke niha li ber çavê min e çawa min dibirin û ji çi ez fêr dibûm. Tu çawa fêr bûyî xelat? Bawer ke navî wî Camîrî bîra min nayê xortek bî. Em teqrîben heft heşt keç em dan hevdû. Cemel Dêrikê ciheke em bijin Hara Xêrika. Li wê dê di malekî de hema yek rojê tenê herf nîşan me dane tenê. Ha yanî mamosteyê we hebûn. Xortek Yani yek weke mamoste. He. Yanî wesa ji ber xwe ve xwe bexşe em hîn kirin. Û şîn ve min dîwana Cegerxwîn peyda kir. Bi zorê heta min herfek dixwend, heta min havokek dixwend ez difetisîm ema divê ez hînî zimanê xwe bibim ya. Li Kobanê tê bîra min ê hinek kes hebûn, kêm kes hebûn di nivîsandin bi kurdî û yanî û yan jî kêm kes hebûn ku weke mamoste dikaribûn te fêrî xwendin û nivîsandina kurdî bikin. Ew jî gelekî zehmet bû. Em ji xwe ber fêr bûn. Mesela Xoşman şansê wî gelek e ne? Ez jî di dema qedexeyê de fêr bûm. Walla ez eceb e. Ez wî pir gêj dibînim dibînim şansê wî gelek e. Tiştek heye divê em bêjin. Heger şansê wî gelek heye, şansê me bi wî heye û bi xortê weke wî. Min gelek xort dîtin li vê derê maşallah li ser zimanê kurdî gelek baş dixebitin, gelek baş dixebitin. Yanî hîviya min heye ku wê tiştekî gelek baş înşallah pêşkêş bikin. Me da dest hewa hûn ê bidin dest. Şansê me heye ku em di qonaxek wisa de em hîn hene yani. Ev şansê me ye. Dayî ku li cem me tiştî baş ew e ku li Rojavayê Kurdistanê li mal kes bi erebî naaxife. Ne ew ne. Pîvana rewşenbîriyê li cem me Rojava kesê bi zimanê kurdî zanîbû biaxive û binivîsîne. Binêre ev e gelekî girîng e. Ew pîvan ye. Kesê bi kurdî diaxivî dinivîsand digot ew kes yan rewşenbîr e. Rast e. Cem me wisa bûye. Niha wisa bûye ne yanî. Berê yanî di demê berê de ji ber wê jî ziman hat parastin. Belê qet nayê nizanim nayê bîra min kesek li mal bi erebî ne kes li mal de ji xwe dayik û bavê me nizanim êwa çawa lê ê xwe ez dibêjim bi erebî nizanim. Ne nizanê. Yanî tu ne weke mesela li Bakurê Kurdistanê gelek malbat hene mixabin di mal de bi zarokê xwe re bi tirkî diaxivin. Ez bibêjim ez bawer dikim hemî bajarê Kurda wesa ne bes ez ji ser Dêrikê bêjim heger kesek li malê erebî axivî ba şerm bî. Gelekî şerm bî. Niha jî? Vê gavê jî ez bawer im vê gavê jî wesa ye. Ez bi xwe hîn çi car mala xwe de ez Swîsre me jî ev 27 sal e di mala xwe de ji pêvî kurdî ya bi zarokê xwe re neaxivîme. Aha weke dayikekê tu ji bo dayikên kurd çi dibêjî yên ku zarokên wan çêdibin? Mesela çima ez vê dipirsim? Mesela hinek dayik hene bav yan jî zarokên wan çêdibin dibêjin mesela li Almanya be, li Fransa be, li Swîsre be, li ku derê be dibêje ji bo ku zarokên me baş fêrî zimanê wî welatî bibin Belê. Bi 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 yanî bi zimanê xwe yî ewqas ne zîrek bi zarokê xwe re bi wî zimanî Fransî diaxivin, bi Almanî diaxivin wek nimûne. Zarokek xelat, zarokek çawa dikare hem zimanê dayikê baş bizanibe hem jî zimanê wî welatî baş bizanibe. Yanî mîtal hazir e yanî em li Sûrî me mekteba erebî kiriye. Rast e. Em li malê kurdî taxivîn. Dayik û bavê me negotin wela min kurdî were baxivin de ji bo ne mekteba xwe de baş bin. Û her wesa tixtorê psîkologî kê zaroka ew bi xwe her dibêjin heger te zimanê dayikê te nerakir tê zaroka te nikarê baş hînî ti zimanekî dîtir bibe. Yani ewilî li malê dibê hînî zimanê xwe yê dayikê bibe û ser avakê ew e bingeh e. Lê vica ew hizre çi dikin boyî çi wesa dikin rastî ez bi xwe şaş dimînim. Ez qebûl jî nakim rast. Binêrin ha ji bo dayikên Kurd ez dibêjim li Ewropa bin. Li kîjan welatê Ewropa dibin bibin. Tecrûbe ji Xelat Ehmed xanim xelat wergirin bi zarokê xwe re bi zimanê xwe yê Kurdî biaxivin. Rast. Soranî dibe. Kurmancî dibe, Zazakî dibe, bi çi diyalekt û zaraveyê Kurdî dibe ferq nake. Vera Kurdî be ne? Dirist e. Dirist e. Yanî nefikirin bibêjin ez li Almanya me, ez bi zarokê xwe re bi Almanî biaxivim, bira Almanî jî zû fêrî Almanî be. Wellahî ez ji we re tiştekî bêjim. Eger tu dayikeke Kurd bî, tu bi wê Almaniya xwe ya seqet bi zarokê xwe re bi Almanî biaxivî, zarokê te ne baş fêrî Almanî dibe ne baş fêrî Kurdî dibe. Em tiştekî dî jî bêjin, em wisa hesan kurmanciya xwe ya kurt û kurmancî em bêjin. Yanî ez li wê derê xelkê tirka dibînim zarokê xwe re tirkî taxivin. Rast e. Ez ereba dibînim zarokê xwe re erebî taxivin. Alban zarokê xwe re albanî taxivin. Çima ille kurd bi zimanê bi zarokê xwe re zimanekî dîtir baxivin. Yanî ez naxwazim bêjim, naxwazim kesekî bêşînim ama ez wisa hez dikim ku xwe kêm dibîne, zimanê xwe kêm dibîne. Ne wisa ye. Me çandekî gelek dewlemend heye, bi sedê sala ye. Belkî ew nizanin ama em çandekî dewlemend in, em berî va xelka hemiya li vê derê ne. Qedrê zimanê xwe bigire, zaroka xwe hînî zimanê xwe bike, zaroka te wê qedrê te bigirê, wê îhtîrama te bigirê, wê îhtîrama çand û ziman û hebûna xwe bigirê û her tiştekî dîtir dikarî ser ava bikî. Sedî sed. Xelat xelka di koçerî? Na wala ez çiyayî me. Tu zanî çima ji ber ku me behsa stranê koçerî kir. Hunergeha wana tu li wan klîbê wan temaşe dikî ne? Tu çawa dibînî? Klîbên ku çê dikin, stranên ku çê dikin. Ez ewil bêjim. Netirsa. Endamê hunergeha welat e. Her zaravekî kurdî ez wesa bêjim ji destpêkê ve yanî ne xerî zaravên sereke soranî, zazakî, lewrî, hewramî, kurmancî, dadînî ji pêvî va Di bin wa de jî hîn zaravê piçûktir hene. Koçeriye û nizanim xerbiye û aşîtiye hemî zimanê kurdî her dewlemend dikin. Qet li çi cihekî nekîmaniye. Hunergeha welat hunergeha welat yanî navê wê lê ye ez çi bêjim yanî. Netirse em tirsiya bana me kar nedike. Got netirse rexne bir got na camêrî destpêkê got dil bixwîne em ji rexneyan natirsin. Tenê ez belkî heger hûn ji min qebûl bikin ez wesa bêjim. Belkî hîn em nebîna welat. Hîn hîn me heqê xwe cih nekiriye. Em hîn şer de ne, em hîn berxwedanê de ne. Ji ber wesa heger tu ji min qebûl dikî wekû mesela bi dayikê xwe re, bi zarokê xwe re kurdî baxivin, ez ê gelekî kêfxweş bam heger hunergeha welat cilê me bêtir kurdî ban yê govenda. Reqsa me bêtir kurdî ba. Yanî min seh kiriye û ez bi xwe jî dibînim di hindek klîpa de şêweyekî dîtir e. Ez fêm dikim hûn hez dikin çandekî em bêjin modern pêşkêş bikin her kesekî dinyayê guhdar bike. Ez wê baş dibînim ama xwe bi kirasê xwe pêşkêş bikin. Xwe bi kirasê me pêşkêş bikin. Xwediyê çand û kultura xwe bin. Karê hewe gelekî pîroz e. Ez destxweşiyê li hewe didim. Heger tu ji min qebûl bikî dîsa ez dibêjim hîn bêhtir nêzîkî kultura me bin. Rojda vê derê bû behsa wê yekê kir ku ew dansê çêdike. Brezîlî ye. Ya. Kurdan jineke Brezîlî fêrî Kurdî kirin lê Kurd fêrî Brezîlî Portekîzî. Na min got ez ne dijî wê yekê me bila modern bibe bila pêşketî bibe ema ez dibêjim hewe piçekî zêde kiriye hewe hindekî zêde kiriye vegerin Kurdî. Daxwazên we ji derve çi ne? Mesela ji Kurdên Ewropa çi ne yên ku li we temaşe dikin? Ji Kurdên beşê din yên Kurdistanê çi ne? Yanî ji xwe bi rastî yanî wek hunermend gerek em Bigihên hev. Yanî em ew sînorê ne sînorê henî sînorê hişê xwe em derbas bikin yanî. Em wek hunermenda li xwe binerin, em wek hunermenda jî tev bigerin yanî ji ber civaka me pêwîstiya wê bi me heye yanî çaxan bê hunermend in çaxan bê saziyek hunerî ne pêwîst em li gorî wê jî tev bigerin yanî gerek karê hevbeş çêbibin gerek Em li hemû aliyên Kurdistanê em bi hev re kar û xebatê xwe bi hev re bikin. Hemû xelkê Kurdistanê piştgiriya Hunergeha Welat bikin. Rast. Karekî mezin dikin, ji Rojavayê Kurdistanê ne, ji Rojavayê Kurdistanê hatine vê derê. Hemû Kurd êdî gereke piştgiriya Rojavayê Kurdistanê bikin. Bira Rojavayê Kurdistanê di bedena her Kurdekî de weke dilekî lê bide dil. Wesa ye. Bi rastî jî ew be. Edî li vir ez ê werim dawiya dîbeytê. Niha wê konsert dest pê bike. Temaşevanên hêja ev nêzikî 45 deqe ne 45 deqe ne em bi hev re ne me gelek mijarê girîng gotûbêj kirin. Edebiyat, helbest, muzîk, dans, hunergeha welat, derfet û îmkanên we. Mala we ava be we temaşe kir ev dîbet ji vê derê bi awayekî zindî min ji we re ji Silêmanî pêşkêş dikir. Li pişt min Koma Hunergeha Welat ji Rojavayê Kurdistanê hatiye. Niha Diktor Bilal Wehab diaxife, Serokê Zanîngeha Amerîkî ya Silêmaniyê. Xelat Ehmed helbestvana Kurd li gel min bû. Xoşman Qado endamê Hunergeha Welat û helbestvanekî Kurd e û berî niha Rojda Berazîlî ye. Ew jî mamosteya dansê di Hunergeha Welat de. û em biçin berê we bidin konsertê, konsert wê were pêşkêşkirin. Mala we ava be we temaşe kir û sibê ez ê saet heft gultenê ji Hewlêrê ji we re pêşkêş kim, pêşkêş bikim û heta wê demê bimînin di xweşî de bi xatirê we. بیرۆکەکە ئەگەڕێتەوە بۆ ساڵانێکی پێشتر، بەڵام پار ئەم وەختانە من تازە هاتبوومە زانکۆ لەگەڵ دکتۆر بەرهەمە باسی ئەوەمان کرد کە چۆن دیداری سلێمانی وەکو دیدارێکی سیاسی خزمەتێکی تایبەتی کردووە بە بابەتە سیاسییەکان، بابەتە ئابوورییەکان. ڕۆژانێک دەبوایە بەرپرسانی کوردستان بچنە قاهیرە، بچنە لەندەن، خواخوایان بێ بگەنە واشنتن بۆی کەوا بزانن وەک شەرح و حاڵێکی خۆیان بکەن بڵێن ئێمە ئەوە میللەتێکین، ئەوە حاڵمانە، یا بزانن ئەوان چیان دەوێ. بەڵام دیداری سلێمانی ئەم دیدارەی، ئەم جۆرە قسانە، ئەم جۆرە دانیشتنانە، ئەم جۆرە حیوارە هێناوە ناو کوردستان و ئێمە تا ئیسە نۆ دیداری سلێمانیمان کردووە کە هەر کەسێک بیەوێ لە وەزعی سیاسی و ستراتیجی عێراق و ناوچەکە تێبگا دێ لە دیداری سلێمانیا بەشدارە بێ. دیداری سلێمانی مۆدێلێکی دروست کرد بەڕاستی بەوەی کەوا ئێمە خۆمان بە زمانی خۆمان لەسەر خاکی خۆمان باسی وەزعی خۆمان بکەین. دیداری کوردناسی ئەمە ئەکا بەڵام بۆ زمان و ئەدەب و هونەر کە بەڕاستی ئەدەب و زمان و هونەری کوردی لە خەڵکی کەم نییە و بۆ ئێمە جێی سەربەرزییە کەوا باسی بکەین، فەخری پێوە بکەین، وەری بگێڕینە سەر زمانەکانی ئینگلیزی و ئیسپانی و دەنگی خۆمان لە ویجە نەزەری خۆمانەوە بگەیەنینە وڵاتانی تر. سەنتەری کەشکۆڵ یەکێکە لە سەنتەرە جوانەکانی ئەم زانکۆیە. ئەمە وەکو زانکۆی ئەمریکی زانکۆیەکە کە جیا لەوەی کە ئێمە نزیکەی 20 تایبەتمەندی جیاوازمان هەیە کە گەنجی ئەم وڵاتە پێ ئەگەیەنێ بۆ ئەوەی کە خزمەتی وڵاتەکە بکا جا چ لە کەرتی تایبەتی بێ چ لە بواری ئەدەب و هونەرا بێ چ لە کەرتی حکوومەتا بێ چ لە کەرتی ئەکادیمیا بێ چونکە زۆرێکیان دەچن لە دەرەوە دەخوێنن دێنەوە خزمەتی کوردستان ئەکەن. سەنتەری جیاوازمان هەیە، یەک لەم سەنتەرانەمان سەنتەری کەشکۆڵە کە من بە جەوهەرەیەکی شاراوە باسم کردبوو بەڵام تازە ڕەونەقی دەرکەوتووە. ئەم سەنتەرە لە ساڵی 2011 وە شیعر و ئەدەب و بەرهەمە جوانەکانی ئەم میللەتەی ئێمەی کردووە بە تایبەتی وەرگێڕاوەتە سەر زمانی ئینگلیزی. ئەمە وا ئەکا کە ئێمە لە ڕووجە نەزەری خۆمانەوە بە دەمی خۆمان ئەدەبی خۆمان بە دنیا بگەیەنین. من هەموو جار یانی باس دەکەم ئەڵێم لەوانەیە مەسائیلی دەوڵەتداری، مەسەلەی سنوور یانی ئێمە مەحکووم بین دەسەڵاتەکە لای خۆمان نەبێ بەڵام باسکردنی زمانی خۆمان لای خۆمانە. دۆخێک دروست بکەین کە کرمانجی و سۆرانی لە یەکتری تێبگەن، ئەوە لای خۆمانە، کەس دەستی نەگرتووین، کەس ڕێی لێ نەگرتووین. بۆیە ئەم دیداری کوردناسییە خزمەتێکی بەو بوارە کردووە و هیوادارین کەوا دیدارێکی ساڵانە بێت کە کوردناسان لە هەموو لایەکەوە بێنە ئەم زانکۆیە، بێنە ئەم شارە بۆ ئەوەی کەوا ئێمە ئاهەنگێک ساز کەین و جوانیی زمان و جوانیی کەلتووری خۆمان بە دەمی خۆمان بە وڵاتانی تر بگەیەنین و بەڕاستی جیلێکی کوردیش کە زۆر جار لە دنیای social media و لە دنیای ئینگلیزییا باس ئەکرێ کە جیلێک پەیا بووە کە کوردایەتیەکەی کاڵ بۆتەوە یا کوردی نازانێ یاخود زۆر شارەزای مێژووی خۆی نییە من بڕیا قەناعەتی من وایە هەر بە قوتابیەکانی خۆمان کە ئەمە هەڵەیە وابزانم ئەو شەوەش لە بەرنامەکەی کاکە ڕەنجا جوان دەرکەوت کە چەند وانییە زۆربەی ئەوانەی کە لەم دیدارە وەکو volunteer کاریان دەکرد زۆر بە جوانی بەڕاستی بەدەم میوانەکانەوە بوون هەم ئەتەکێتیان هەم زمانیان هەم ئەخلاقە شیرینەکەیان بەڵام زەڕوورە ڕاستی ئێمە ئەو کەرەسەیەش پەیا بکەین. بیڕەخسێنین بۆ ئەم نەوە تازە کەوا چۆن لەیمڕۆوا کورد بێ، کوردایەتی ئیمڕۆ یانی چی، لە داهاتووا یانی چی؟ و ئێمە چۆن بتوانین کوردێکی ئیجابی بین، کوردایەتیەکی ئیجابی بکەین، خەمی وڵاتی خۆمان بێ، کوردایەتی لەسەر ئەساسی خۆشەویستی بێ، لەسەر ئەساسی ڕق نەبێ، لەسەر ئەساسی ئەوە بێ کە من چیم پێ ئەکرێ نەک لەسەر ئەساسی ئەوە بێ کە من چیم بەسەر هاتووە. هونەرگەها وڵات کۆتایی ئەم دیدارەیە، بەڵام ختامه مسکە، چونکە هونەرگەها وڵات تیمێکی زۆر جوانن، 30 کەسن، لە ڕۆژاوای کوردستانەوە هاتوون، بە کرمانجیش و بە سۆرانیش و بە عەرەبیش ئیمشەو گۆرانیمان بۆ ئەچڕن. هاتنی ئێوە ڕێزێکە بۆ ئەوان، هاتنی ئێوە ڕێزێکە بۆ ئەوەی کە ئێمە لەوانەیە سنوورەکان سیاسی بن، بەس ئێمە سنووری کەلتووریمان نییە. ئێمە پێنج ساڵێکە، زیاد لە پێنج ساڵە هەوڵەدەین کەوا هونەرگە هاوڵات بێنینە هەرێمی کوردستانەوە. خاتوو مەری کە بەڕێوەبەری سەنتەری کەشکۆڵە، پێش پێنج ساڵ خۆی چووە ڕۆژاڤا، پەیوەندی لەگەڵ دروست کردن و لەو کاتەوە لە چەند بوارێکی ترا وەکوو ئەرشیف، وەکوو وەرگێڕان، وەکوو پاراستنی کەلەپوورە کەلەپووری گۆرانی وتن و شێوازەکان شێوازە جیاوازەکانی گۆرانی کاری باشمان بەیەکەوە کردووە، بەڵام دوای هەوڵ و تەقەلا و ماندووبوونێکی زۆر، هەڵبەتە بە یارمەتی دۆستانمان لە حکوومەتی هەرێم، بە یارمەتی دۆستانمان لە دەزگا ئەمنی و ئاسایشەکانی کوردستان، توانیمان کەوا میوانداری لەم تیمە جوانە بکەین کە ئیمشەو کۆتا بڕگەی دیداری کۆتا بڕگەی یەکەم دیداری کوردناسیە. بۆیە من ئیسە چمەوە دانیشم تەزبێحەکەشم هێناوە بەتەمام تێر چەپڵە لێبەم هیوادارم ئێوەش تێر چەپڵە لێبدەن و کاتێکی خۆش بۆ هەموو لایەک یاخوا بەخێربێن سەر سەر و سەر چاو. وایلد تایگەری ڕەسەن. کاوە دەنگێ پاد کاوە دەنگێ پاد ڕاک. کاوان کی دراک. پاد کاوە پاد پیانۆ. Elo elo. Wextê wezre welatê xerîban û xurbetê mala min ê ye. Ez ê terbîra xwe bînim dînê lê. Ey were lê Zeriyê me go êvarî xweş êvarî lê. Weylê agirê hele bir mala bavê te ketê yê singê te sedefe diranê te mirarî lê. Eyla xweska wî ebîdê lo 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 Lalî xana govê pêra bibe şişê Heza rehma Xwedê yê ser qebriga û divabê û dibar lo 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 Heyla zeriyê wez xulamê Eylê te gund ku jî ra xizmetkarê Heylê Ey were lê Weylê kulama kulama kuloma qem ma hesame xira lo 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 Weylê mala min o. Tê çawa here welatê xerîban û xurbetê yê ti dev ji min diberde lo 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 lo. Heyla zeriyê wez xulamê Heylê te gund û gocûra xizmetkarê Heylê lê lê ay lê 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 Heftanî dîsa wan teresa Bêjî ya girtin ser çiya Hîzê Osto Kemal Nûdik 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 Çav nûdik berdan Fatîma Tirko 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 Çirrîko çirro bêbexto Li bîra te nayê Gazgaza te şerê zavê Heta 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 heftanîne Kurro heftanîne. Dîsa van zeriya Lak bola şahetçiya Bê modaliya sorin Yaman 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 Anîn yaman aromiya Tola sê qumriya Ha ha qirra yüzbaşiya Eşkê kerba seriya Wellaw billaw tillah Wellaw billaw tillah Sed tola da seriya Heta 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 nîne Kurro heta nîne. Helbes mirovan keja lê dêra şîşê li meydanê Danê û danê û danê Danê û danê û danê Kes avê te şeşxanê Kelleq niştin lê meydanê Zîna şotik çûxê Lûle ji zîvî rakir Zîna şotik ji çûxê Lûle ji zîvî rakir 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 Kelha eyer xira kir Heta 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 heftanîne Kurro heftanîne. Ûre bi rev bavî dizî ha çoka xayîn li rizî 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 ha qesra Enterê rizî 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 ha qesra Enterê rizî Fariz vana her cara li bîr bila û şeşdara Anî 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 qirra talandara Heta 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 heft heftanîne Kurro heftanîne. Dest xweş. Kawa dengê kemençeyê Dengê kemençeyê li kawa. Kawa dengê bike kawa. Kemençe kemençe û saz tembûr. roje nelcaxê eyranê Heyfê rake li kolanê Kuro heyfê rake li kolanê Heyfê rake li kolanê Kuro heyfê rake li kolanê. Hatin bendavê, bendava me ye Ji dil û hênavê van ke roj roja me ye Em hatin bendavê, bendava me ye Ji dil û hênavê van ke roj roja me ye. ritim bide me. Kawa hinek dengê ritim bilind bin û baş. Ji ber gelek Bid muzîsyena. Min kawa dengê ritim tune. tevizîn her çû mirov Dahat were vîn. Kirin kole koleyê spehî. Hûr hûr nijinî. Hêviya dayika venemrî ha venemrî. Em ê çeka biguherin, çeka em ê biguherin. دلي يكرم الغربة دلع القلب عناقيد ومندل دلي يكرم الغربة دلع القلب عناقيد ومندل جنى الغالي يتعلل دل وسوارات المعبد ومندل جنى الغالي يتعلل دل وسوارات المعبد ومندل يا شويق هد القدل مندل واسمع حالي نادوني يا مندل سمحت لك بالحب مندل وعدل يا ضو عيوني يا مندل يا شويق هد القدل مندل واسمع حالي نادوني يا مندل سمحت لك بالحب مندل وعدل يا ضو عيوني يا مندل مندل يا كريم الغربي مندل على القلب عناقيد ومندل مندل يا كريم الغربي مندل على القلب عناقيد ومندل جنى الغالي يتعلى مندل وصوات المعبد ومندل. De gidî lawo Bekir Xan, Bekir Xan û Bekir Xan, Wê kuro lawo Bekir Xan, Te şîn xiste nav Tirkan. De gidî lawo Bekir Xan, Te şîn xiste nav Tirkan, Wê kuro lawo Bekir Xan, Ha Bekir Xan û Bekir Xan, De gidî lawo Bekir Xan, Bekir Xan û Bekir Xan, Wê kuro. Teşîn xiste nav Tirkan, Te gidî lawo Bekir Xan. Teşîn xiste nav Tirkan, Wî kuro lawo Bekir Xan. Bekir Xan kurê me tê, wekî dîlawo Bekir Xan. Bekir Xan kurê me tê, wê kuro lawo Bekir Xan. Çeka bîne ji xîbetê, wekî dîlawo Bekir Xan. Çeka bîne ji xîbetê, wê kuro lawo Bekir Xan. Bekir Xan o Bekir Xan, wekî dîlawo Bekir Xan. Bekir Xan o Bekir Xan, wê kuro lawo Bekir Xan. Meşerel gel dewletê, wekî dîlawo Bekir Xan. Meşerel gel dewletê, wê kuro lawo Bekir Xan. Bekir Xan kurê dayê, te gidî lawo Bekir Xan. Bekir Xan kurê dayê, wê kuro lawo Bekir Xan. Çeka bîne ji bêlayê, te gidî lawo Bekir Xan. Çeka bîne ji bêlayê, wê kuro lawo Bekir Xan. Ha Bekir Xan o Bekir Xan, te gidî lawo Bekir Xan. Bekir Xan o Bekir Xan, wê kuro lawo Bekir Xan. Ha Tirko xiste belayê, te gidî lawo Bekir Xan. Tirko xiste belayê, wê kuro lawo Bekir Xan. Kawa. Wê sazê bikişîne. Ceka spî. Şervano nîne. Mufacee mufacee. Kawa deng bid Danyal. Şervan keziya kir qurban Tu nehêlê tolana Dê destê xwîn meşano Şervano, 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 şervano Keziya kir qurbano Tu nehêlê tolana Dê destê xwîn meşano Şervano, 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 şervano. Şervano çelengo hezgorî te Dilkê yarê bara te Tifengê li ser milano Şervano, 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 şervano Çelengo hezgorî te Dilkê yarê bara te Tifengê li ser milano Şervano, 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 şervano. Şervano gurketîne berxano Lûlî bide singano Lez û bezke heyrano Şervano, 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 şervano Gurketîne berxano Lûlî bide singano Lez û bezke heyrano Şervano, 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 şervano. Şervano diyariya dostê dizano Keske sor e li ezmano Yan çeka dijminano Şervano, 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 şervano Diyariya dostê dizano Keske sor e li ezmano Yan çeka dijminano Şervano, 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 şervano. Îşallah.